Mozexana Niştimanî ya Hunerê li Washingtona paytextê ku tê nasîn bi National Gallery of Art yek ji mozeyên herî navdar in di cîhanê de bi her du avahiyên xwe yên balkêş ku hemû rengên hunerê himbêz dikin ji klasîka sedsala sêzdan ta nûjeniya sedsala bîstan de. Di avahiya rojhilatî ya vê mozexanê de bi dîzana xwe ya seyr û balkêş bi sedan berhemên nûjen hene. Em niha di yek muzexanên herî nirx bilind de ne li ser astê cîhanê, temenê vê avahî 40 sal e ku ji aliyê endazyar IMP ve hatiye dirustkirin. Bi şêwekê herî balkêş bi çêkirina pîramîda ji camê ya ku li hember Louvre e û tê naskirin. Ev mozexane hatiye dabeşkirin li gorî demê ku her serdemek beşeke ji hunerê dide naskirin. Jê re dibêjin berfirhekirina kevneşopiya hunera Feransî. Ji destpêka sedsala nozdan e û piraniya hunermenda Feransî ne. Ji ber ku Parîs di wî demî de paytextê hunerê bû. Mîna Picasso û Braque ku ji sedsala nozden de şêweyekî nû dirust kiribûn û derbazî sedsala bîsten bibû. Ev mozexana mezin dixwaze di riya hunerê de balê bikişîne ser girîngiya hunerê û rola wê di dîroka mirovantiyê de. Huner wekû alavekî serekî ji bo têgihiştinê û perwerdeyê, ne tenê ji bo ciwaniyê. Pir girîng e ku em berhemên mamostayên nûjen temaşe bikin ku ew jî beşek in ji guhertina mezin di sedsala nozdan de. Her wiha di warê çand û ramanê de dabû û bandor li hunerê jî kiribû. Êdî hunermend bi serbestî raman û xeyalên xwe derdibirin. Ev bû destpêkek nû ji dîroka hunerê ku li ser pirsan û têgihiştinê hatiye avakirin. Berhemên Mozexanê roniyê dide ser serdema zêrîn ji şoreşa nûjeniya hunerê li ser destê hoste û mamostayên mezin. Ku guhertin di şêweya raman û bîrokên mirovên sedsala nozdan de ta roja îro diyar didin. Ji peykerên rengareng yên bi liv yê peykersaz Alexander Calder, Henry Moreau, Giacometti û Picasso. 500 kar û berhemên hunerî li ba me hene ku ew deş sedê ji berhemên nûjen in. Hunermendên navdar li ba me hene, weke Picasso, Matisse, ev jî Giacomî hevalê min e ku 10 peykerên wî li ba me hene. Tevî ku pir rexne li hunera nûjen dibe, lê ew hîna berdewam dibe û balê dikişîne ser raz û alav û derbirîniyên xwe yên balkêş. Di vî beşê taybet de bo hunera Frensî, roniyê tîne ser şoreşa nûjeniya hunerê li Frensa bi taybetî li Parîsê û çîroka wan hunermenda tîne ber çavan ku çawa guhertin di çand û hunera Ewropî de çêkirin. Ev galerî wek ya Bohîmyan e ku şêweyekî nû bû li Parîsê. Di sala 1910an derket ku di nav xwe de helbestvan, hunermend, peykersaz û jinên qereçî kom kiribû. Bi jiyaneka pir seyr. Zengîniya vê mozexanê heye ku beşek ji berhemên hunermendên navdar li ba xwe hilaniye. Ji wan hunermendên navdar hunermendê Îtalî Amîdo Modigliani ye. Her wisa jî me jimara herê mezin ji berhemên Modigliani li Amerîka heye û ew hunermend û peykersazekî Îtalî ye. Lê li Parîsê pir bi navdar bibû bi şêweya xwe ya taybet. Tevî ku ew di temenê 29 salî de miribû, lê bandoreka mezin li paş xwe hişt. Li hemberî kêşe û qerebalixa siyasetê li Washingtona paytextê, hîna ev mozexanên hunerî jiyana rojane ya Amerîka rengîn dike, ne tenê bi ciwaniya berhemên xwe, lê bi raman û hestiyariya hunermendê xwe ku dibêjin bê huner jiyan pûç dibe. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.